Birxistin ji bo duran kalkan. Beşê duyê. Hûn li başûr çi dikin? Duran kalkan ji televizyonên PKK, Medya Nûçera, di 15 Şiriya Paşîn 2020 axivî û hebûna PKK li Başûrê Kurdistanê têkiliyên li gel PKK nirxand. Daxuyaniyên kalkan rastiyê destnîşan nakin û li gel siyaseta reel dîrokî ne guncavîne. Em baş dibînin ku axaftina duran kalkan bi tenê înkara heqîqetê û dîrokê ye. Ji bo vê jî em dixwazin çend xalan bînin bila duran kalkan. Bizava PKK tiştê ku em dibêjin bikin, lê tiştê em dikin hûn nekin. PKK di gotinê de her dem, her tiştê îdeal dibêje û li vî warî de bi sporekî mezin e. PKK di asta peyvê de mijarên wekî demokrasiyê, mafên mirovan û netewatiyê pir baş îfade dike. Lê di navbera pêkanîna pratik û axaftinê de dûrahiyekî pir kûr heye. Çîroka mela ya ku ji civatê re dibêje, ya ku ez dibêjim bike, ya ku ez dikim hûn nekin. Di her warî de PKK jî vê rastiya mela dibêje. Duran kalkan da axaftina xwe da diyar dike ku PKK li başûr nemêvane û mafê wan heye û li başûr bimînin. Ew dibin navê netewayetî û berxwedana Kurdan da xwe diveşêrin. Dema mirov ji derve lê mêze dike, ew gotine pir xweş diyar dikin. Wê demê enekesê jî dikare li Rojava xwe rêxistin bike. Pêşmergeyên roj jî dikarin biçin baregehên leşkerî li Qamişlo ava bikin. PDK Îranê û komele jî dikarin biçin li sînorê Îranê û ew deverên bin destê PKK da angû keleşîn û her wiha kampan çê bikin. Baregehên xwe li wê derê daynin. Gelo ma PKK destûrê dide hewlekî wisa bêguman qet û qet nade. Em dikarin tiştekî biçûk bînin bila duran kalkan. û ji wan 10 salên dawiyê de çend mînakan jî li ser bidin. PKK li Rojava ji bo wan partiyên derveyî xwe faşîzmekî wekî tirka meşandine. Hêja ku li Rojava desthilatdariya PKK nebû jî pêşî êrişî partiyên din ên Kurdan kir û Rojava ji bo xwe hilbijar. Zextek mezin li rêveberê PDKSê hate kirin. Endamê Mese Behzat Tursun ji hêla saziya îstixbarata PKK ve hate kuştin. Hêna jî cihê cinazê wî naêzanîn. Dema ku PKK li Rojava otoriteyek biçûk bi dest xist, kiryara ewilî qedexekirina ala rengîn bû. Di hevdeyê kanûna 2015 de kesên ku dixwastin roja ala Kurdistanê pîroz bikin, bi ava şit êrîş kirin ser. Wekî ku dewleta Tirkiye êrişî Kurdan dike. Di dûy kanûna 2016 de li bajêrê Amûdê êrişekî nivîsingeha PDKSê kir û ala Kurdistanê şewitand û rêberên wê partiyê bincav kirin. Di 15 tîrmeha 2016 de li Efrînê merasima cenazeyê hunermend Babê Selah êrişî wan kesên ku ala Kurdistanê rakirî kirin û nehêştin ku peyama PDKSê were xwandin. PKK mîna dewleta Tirk êrîş kire ser girseyê. PKK pêşmergeyên rojiyên ku zarokên wî warîne wekî dijmin îlan dike. PKK qebûl nake ku pêşmergeyên roj vegirin Rojava. Heman dem ji bo sabotekirina gotûbêjên yekîtiyê li Rojava tişta ji destê PKK tê dike. PKK dibêje Rojava milkê min ê tomarkirî ye. Yekem partiya siyasiya Kurdî li Rojava PDKSê ku di sala 1957 de hatiye damezrandin nahêlin ku li Rojava be. Di heman demê de PKK ji danûstandinên yekîtiya di navbera partiyên siyasiyên Rojava de ku dibin çavdêriya Amerîka didimeşînin pir nerrihet e. Dema ku axaftinên yekîtiyê di navbera enekesê û PYND de tê rojevê çeka herî mezin a PKK me li vê bedel dan. Em nikarin dest ji destkeftên xwe berdin. PKK vê yekê ji bo şengalê jî dibêje. Lê belê dema dor tê başûr PKK dibêje û başûr cihê hemû Kurdan e. Mafê min jî tê de heye û ez li vir nemêvanim. Mijarekê din a ku divê were bîra duran kalkan ew e û çi şolê PKK li başûr heye. PKK gelek hewl dide ku hebûna xwe ya Başûrê Kurdistanê meşrû bike. Ji bo vê yekê bi pirsgirêkekê yekîtiya netewî vegirî dide. Ev dibêje min Rojava rizgar kir. Ez nikare bikeve Rojava. Lê belê ew PKK ku li gulleyek li dijî Sadam neteqandiye heta piştgirî li Sadam kiriye û piştgirî li Sadam wergirtiye niha dibêje başûriya min e. Duran kalkan di axaftina xwe da wekî ku di nav sînorê hikûmeta Herêmê ya Kurdistanê da tu karekê nake ew nahêlin ew kar bikin. Lê rastî ne wisa ye. Li başûr hema bi qasî tiliyên her du destan rêxistinên PKK hene. Mînakê em dikarin wan jî bînin bîra duran kalkan. Partiyekê ser bi PKK ve li başûr tevr hicbiyatinan dibe. PKK di sala 2002 de partiyekê bi navê Peçeteke ava kir û tebahê rêveberiya partiyê ji kadroyên xwe teşkîl dikir. Wekî diyar xerîb yek ku par jiyana xwe ji dest dabû û kadroya jin û bi kot navê rojger hevserokên wê partiyê bûn. Partiya PKK angû Peçeteka başdarî hilbijartinên giştî yên di sala 2005 û 2009 û 2013 dan bû. Heman dem ew beşdarî hilbijartinên herêmî jî dibin.
لی او تو هلبجارتنا دا سرفراز نبون PKK لگوری بریارا خو پارتیه گیدن آسیاسی بناب تفگیر را آزادی آوا کرد به پارتیه ده هلبجارتنین داویین 2017 دجی به پارتیه که دن را تفاقی بشتاری کرد جبرویکی به ویست دوران کالکان بین بیرا خو قوان لباشوری کردستان رخصتنه که سیاسی هیه تفگیر را ویا جنان رجاک هیه دزگه هکی وی چاپمنی هیه و جهیلا قادروین و وقتی بری ببرن بناب روج نوس رخصتنین ویین جوانان هنه بناب جوانین ولاد پاریس تجوه او جنین تکوشر تجه سازیه که وی یا چاند و هنری جهیه یکینه یکی و یا دیپلوماسی هیه بناب وی کنکه هون کارمندین خو ین گریلا تینین ورو وان لور بجی دکن او پاشی هون جوان راند بیجن سیاست مدار کساتین نتوی هون نونارتیا باشور آهاده پی وکی ملکی خو بکارتینن کادروین خو تیننو لور بجی دکن او سازین و ین وکی یکیتیان روشنبیران او اکادمیا سیاسی جهنه یا کو دوی دوران کالکان برسوی بده اوه و حوق سازی و ریخستن هنه لیدیسا دبیجه دباشورا جهنادن ما PKK لباشور کردستان هر جوره چلاکیان دمشینه PKK لحریم چیای آسایشین خو آوا کرنه دوران بمروف دکه باجی برهف دکه ریان کنترول دکه آنگو PKK جخوال لباشور کردستان هیه دوست PKK استراتژیک ایران دناوا سینورین خدا ناهیل او خابل بینه لی PKK جبو باشور هلو باشه تشتیج جسی ویتی دکه و همان دم لباشور دکه به هلبجارتن آجی گوتنا PKK یا دخوازن مج باشور بابجین مخلاص بکن تنه درو کو پروپاگاندا که کشه باشور کردستان دا توانا سرکه PKK جبر کو PKK هیچ تاجی حکومت حریم کردستانی ناس نگیریه چیزی دستی وی دکه و او دستکفتن کردان او کو جهیلا سیستما سیاسی نابنتوی و هاتی پجیراندن به زوکیم بکه حولین خوین دجمناتی وکی کاری که آسایی نشان داده آخافتنا دوران کالکان برواجی کرنا دیروکی رد کرنا ویه بیویسته که او دیروکی که پر دریج بینه بیراخوه به گمان هر تشتی دم آخوه هیه